Kempa Germawa ku dikevîte deşta Mosil nêzîk qeza Şêxan. Awarên evê kempê gişt Ereb in û xelkê Mosil û derdorên wê ne û piraniya wan eve mawê heşt heyvane li evê kempê akincî bûyne. Wesa dene diyarkirin ku harîkariyên rêkxirawên mirovayetî gelek kêm in, lewma jiyaneka gelek nexweş ew dibene ser. Rewşa kampê pir xerab e. Bilêta xwarinê daye hendek kesan û nedaye hendêkî din. Em heşt nefer in. Bi Xwedê çarêkek jî negahte min. Eve ye rewş. Rewşa min pir xerab e, rewşa kampê pir xerab e. Zarokên min pê divîne. Lê binêre. Rebenê neratibek. Tiştek nîne. Yanê halek ne baş e. Av nîne. Hin caran pir têh nîne, ne av û ne jî rûbar heye hişkatiye. Motor têk diçe û av jî qut dibe. Û di kempê de xelk hene li ser axê ne, lê binêre. Her wesa awarên kempa Germawa dixwazin ji layenên peywendîdar lezatiyek bihête kirin ji bo rizgarkirina bajarê Mosilê, da ku gişt aware bivegerine ser mal û milketên xwe. Em dixwazin herêmên me rizgar bibin û bi xêr qesta wê rê bikin. Lê dîsa jî alîkarî hebûye. Eger Kurdistan nebaya, da em ê bi ku ve biçûna? Eger herêmên me rizgar bibana dê biçena wir. Warê mirov ne wek cihekî din e. Ya herî giring rizgarkirina Mûsilê ye. Em li ber germê şewitîn. Germ e, gelek germ e. Bi rastî em nerehetîn. Mirov vegire ser warê xwe gelek baştir e. Kempa Germawa ku dikevîte deşta Mosil û beriya heşt mehan zêdetir ji 1400 xêzanên Erebên derdorên Mosil li evê kempê akincî bûyne. Wesa dene xuyakirin ku jiyaneka sext û dijwar dibene ser. Lewma dixwazin lezatiyek di rizgarkirina bajarê Mosilê de bihête kirin da ku ew jî bivegerine ser mal û milketên xwe. Kawa Umer Dengê Emrîka, deşta Mosil, kempa Germawa.